Me hêviye ji hikûmeta herêmê ev biryara bi cihê xwe bide bitin û xizmetek bêt bo bajarê me yê Zaxo li gel bajarê Soran û hindî Zaxo wek em şin bêjin mîna a Kurdistanê ye ji nahiya Gumrika Îbrahîm Xelîl be û heta ya alê me yê Rojavayê Sûrî be ji ku zayden ev nafta Tawkê ya Qadiya û bajarekî Xudan şehîd e û bajarê serhildanan e û em hemî zanin ke li şoreşa 61ê de wekî dibêjin li 11 11 şoreşekî serhildanê dest pê kirî bajarê Zaxo li nehê kirî du roja ji berî hîngê kirî bajarê Xudan şehîdan e û bajarê berxwedanê ye. Me hêvî şewa ji hikûmeta herêmê guhê xwe bidit bajarê Zaxo ji nahiya xizmetguzarî ve û ev dairên me mîrî jî ki bajarî ve bên girêdanê bes meten em şolê miletê me kevin Duhokê û alemek feqîr e yanî heta bi çi Duhokê û bêt ve û çekê bi wan zehmet têtin. Xwedê eger rastî eger biryareka bo serbixwina Zaxo bit, bo hindê bit, bo xizmetguzariya bit û bo jîn û jiyara xelkê bit, xweşkirina jîn û jiyara xelkê bit, destxweşî lê dikin û biryareka cihê xwe dane. Bes eger bo hindê bit, bo propagandê hilbijartina bit, bo nav bit, her wekî berê bit, Zaxo nisbet xizmetguzariya ve û avadaniyê ve xwe ve nebînit, rastî ez nabînim biryareka cihê xwe da bit. Biryareka cihê xwe daye, pê xweşhalîn bo vê biryarê. Bi ev biryare bibîte kiryar û bibît nebîbît bes hema şîarat û ragehandin û ewê dît bêt. Ev biryare ya cêbecêkirî bît û bihêt şûr ser bihêt kirinê Zaxo pêdivî ye yanî Zaxo yanî tiştekî sinûriye yê hidûdiye Zaxo gelek yanî kêm û kasî lê hene me em hez kên Zaxo gelek. Xwedê ya rastî biryareka gelek baş heye yanî bo xelkê Zaxo heke ev bibit yanî biryareka ji dil bitin ya rastî bo xelkê Zaxo geleke baş e besî kun tiştek pê ve bêdin bêtkirinê ji ber Zaxo xelkê wê bêzar bûye yanî êdî bariya wî nemaye meselen heta bo hilbijartina êdî heçî tu gel baxivit bêj em naçin yanî hilbijartin em naçin dengê xwe nadin bes heker ev biryara heye bî ku cêbecê bikin û ji dil bitin tişteka gelek baş e bo xelkê Zaxo. Xelkê Zaxo ya bêzar e yanî ya rastî.